Armanca seredana balyoza balyozê welatê Hindê û konsulê welatê Hindê bo jûra bazirganî û pêşesaziya Duhokê bo Hindê bo ew peywendiyê me heyn gel welatê Hindê û bazirganê me heyn em wan peywendiya pêş bixîn. Ev arîşet heyn gel bazirganê me li gel welatê Hindê me nêzîk gihandinê. Ev roj jûra bazirganî çendîn bazirganê me li vêrê kom kirin li nav vê kombûnê de ev gila û gazinde û rêkê pêşexistinê û pêşniyaret wan me gihandine cenabê balyozî û her wisa jî cenabê konsulî ke beşên pitir harîkar bin we rêja alûgoriya bazirganî navbeyna parêzgeha Duhokê û welatê Hindê de em baştir lê bikeyn û çendîn sekterê dî jî em li gel kar bikeyn sekterê tenduristî ne senterê teknolojî ne. Jê kir ku em mesela bazirganî bi tenê derbas bîne meselê pîşesazî rêkê xweş bikeyn bo kargehê wan vêrê bêne danan rêkê xweş bikeyn ke teknolojiya xwe meselê giştûkalî meselê çandinê li parêzgeha Duhokê pêdivî hindê ne teknolojiya nê ku ev bişên pitir harîkariya erdê li parêzgeha Duhokê hey ke layenê çandinê ve pêşkeftin li parêzgeha Duhokê peyda bibe.